Di derbarê bahoza Harvey de li wîlayeta Teksasê niha nivîskar Mehmûd Abbas ji bajarê Houston bi me re ye. Dema te baş diktor, rewşa niha ya bajêr çawa ye? Rewşeke gelekî lawaz e, bi rastî gelekî xirab e. Ez dikarim bêjim ino yanî nîvmirî ye bajar teban ji gelek aliya ve hem rê riyê xurt ji bi nîvca Dikarim bêjim di 70 sedî sekinîne, riyê adî gelekî sekinîne, teqrîba 300 cih, wextê ku dibê cih yanî menteqê mezin di bin avê de mane, wextê ku dibê di bin avê de mane yanî ez dikarim bêjim şoxlê pênc şeş mitra cih av bilind bûwa, gihaye heta tabqê di dûa di nav avê de. Milet Pir arîkariya hev dike, gelek cih kirina ji bonî arîkariyê alemê didin hev di wir de. Bi rastî arîkariya hikûmetê ji îro zêde bûa piştî ku axaftina Trump, Serok Trump got ku lazim e arîkarîke vekirî ji bajarê Houston re bê. Teban ne bajarê Houston e, çi tê dibêjin 6 milyon însan di herema Houston, dora Houston de yanî êşihane bê bê hurricane. Belê doktor ji bilî yanî ew xelk û wek bê derbeder bûn û bê cih man bingehên bajêr çawa ne yanî ji aliyê riyan de ji aliyê pirên ku yanî mirov dikarin ji cihekî biçin cihekî din rewşa hatûçûnê çawa ye li bajêr? Gelekî zehmet e. Taban weke min ji te got teqrîben ez karim riyê bilez yê seriya weke dibê freeway ez 50% ji we hatine girtin heta rên yanî rên gelekî yê herî sereke ne weke riya dibêjin I-10 ya deha di neqeba Kalîforniya û Florîda diçê di hundirê Houston de ewna li cihekî nêzîkî yanî şar'a min bi xwe wextê got herê 6 kîlometra pê re di wir de çê wextê ku darê diçûm teqrîben dikarê bêjê 15 yanî 14 fîta bilind dibû avê daye ser wêna. Avê daye ser wê freeway xwe. Taban freeway weke wêna gelek hatine girtin. Dikarê biftilê bes wextê cihekî got her yê de mesela berê berê mesela 5 deqe 10 deqe ter dixwar niha wê belkî saetek û du saeta bi ser bixwe heta nefsa cih tu bigihî de. Gelek cih taban didine xuya kirin mesele ne dûr de ye mesele ku hin li cih nahê av bilind dibê. Baran çûwe xilas bû ev du rojê baranê nehatiye sayiyê niha li cem ma. Bes gelek sikir yê ku av tê de kom dibê ji cema tê dikeviyê de mecbûr dibin divekin ya carna ser sikira ve diqelibê av zêde dibê di freewaya de gelek ciha de rast e Belê freewayên doktor hene. Em dizanin yanî ev ê bahozê ji qeraxa wek dibê bi kendava Meksîkê de dest pê kir û heta gihîşte Houston jî yanî li wê derê gelek xelk xwe amade nekirin ji bo ku malên xwe cî bihêlin. Rewşa xelkê Houston çawa bû? Wan dema ku bahoz nêzîkî wan bû wan xwe ji vê yekê re amade kirin, wan jî red kirin ku ji malê xwe derkevin yanî danûstandina xelkê bi vê bahozê re çawa bû destpêkê de? Problem ne dûr de problem wextê ku nika bahozê dest pê kir taban bilezbûna bê 103 mîl saetê de bû ewna li cinûbê Houston bû teqrîba 600 kîlometrî. Bawer nedikirin ku inu wê li Houston bixê bi wê siratê yanî bi wê bi wê xirabûnê û ne bawer nedikirin inu wê bi vê xirabûnê bê ewana digot weka heme horîkênî got tên yanî ew horîkên bi xwe vegereha behrê piştî heme 100 mîlî çû di hundirê erdê de vegereha ba bi carekê re nema Lê heme bû weke we hêdîka û baraneke ecêb hat. Em Houston, bajarê Houston bawer nedikirin inu wê kevê vê yanî warê ha da inu av bi vê xurtbûnê û di demeke kin de wê bikevê ser wa de ji ber wana jikê digot belkî cihin hene wê bikevin bin avê de weke her car wextê ku horîkîn çêdibê. Bes inu serê sedî teqrîben dikarê bêjê 40 heta 50 ji bajarê Houston Timam di bin avê de bimênê, kesî behweriya vê nedikir û kesî. Belê belê Diktor Mehmûd Abbas nivîskar tu ji bajarê Houstonê wîlayeta Texas bi riya Skype me re bûyî gelek spas. Serçavê.